Guh bidin min, temaşevanên hêja, ez ê ji we re îro behsa hinek nehênî û esrarên di navbera Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de bikim li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Ka berê behsa pirtûka John Bolton bikim, ji ber ku ew hemû ew sirr û esrar û nehînî di nava wê pirtûkê de hatine nivîsandin, ji bo ku sûret li ber çavên we eşkere û ronî bibe. Dadgeheke Amerîkî rê da belavkirina pirtûka John Bolton ku Donald Trump bi her awahî, bi hemû rengî hewl dide ku ew pirtûk danekeve bazarê û neyê weşandin. Çi ye meseleya wê pirtûkê? Ew pirtûka ku ev demeke Trump şer dike ji bo ku çap nebe. Pirtûka ku behsa gelek nehîniyên Koşka Spî û Serokê Amerîka Donald Trump dike. Hîn bi fermî nehatiye weşandin, lê di medyayê de car bi car, roj bi roj hinek beş ji wê pirtûkê têne belavkirin. Trump gelek gotinên giran li ser Bolton kirin û got ew kesekî fasid e, derewan dike, kesekî tembel e, guh nedin wî, tiştên ku di pirtûka wî de hatine nivîsandin xeterê li ser asayîş û emna Amerîka çêdike. Lê Bolton jî dibêje ku Trump ne layîq e ku bibe serokê Amerîka, ne layîq e seroketiya Amerîka bike, ew bi çavê bazirganekî kirrîn û firotina xaniyan siyasetê bi rê ve dibe. Bolton serokê Encûmena Asayîşa Niştimanî ya Amerîkayê berê bû, Trump ew ji kar bi dûr xist. Di vê pirtûka xwe de Bolton behsa pêwendiyên di navbera serokê Tirkiyê û serokê Amerîka de dike di derbarê Kurdan de û gelek nehêniyên ku heta niha kesekî nizanibû, Bolton di vê pirtûka xwe de eşkere dike. Belê, Bolton, John Bolton yanî, di pirtûka xwe de 40 carî behsa Kurd û Kurdistanê dike. 40 carî. Pirtûka wî gelek Trump aciz kir. Ji ber ku wî gelek tiştên hesas, hestiyar di wê pirtûka xwe de eşkere kirine. Behsa hinek sirrên Koşka Spî û telefonên Donald Trump, civînên Donald Trump dike. Ji ber wê yekê jî Donald Trump çi dibe bira bibe dibêje ev pirtûk wê neyê belavkirin. Eşkerekirina wan sirran, wan nehîniyan di demekê de ye ku hîn jî Donald Trump li ser desthilatê ye û dixwaze careke din jî bibe serokê Amerîka. Ka temaşe bikin li vê grafîkê binêrin John Bolton di wê pirtûka xwe de çi gotiye. John Bolton min got şêwirmendê berê yê Asayîşa Niştimanî yê Amerîka bû. Dibêje, Trump digot ez naxwazim li Sûriyê bimînim. Ez ji Kurdan hez nakim. Ew Îraqiyan, ew ji Îraqiyan direvin, ji Tirkan direvin û dema ku em balafirên F 16 ji bo wan radikin, wê demê ew narevin. Bolton her wiha dibêje, Erdogan yanî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Tayyip Erdogan îdia dike ku dixwaze xîlafeta DAIŞ'ê xerab bike lê dijminên wî yên sereke û rasteqîn ne DAIŞ e, Kurd in. Her wiha dibêje Macron daxwaz ji Donald Trump kiribû ku ji Sûriyê venekişe, yanî ji Sûriyê dernekeve heta ku şerê li dijî DAIŞ'ê bi dawî neyê. Lê Trump jê re gotiye DAIŞ bi dawî hat û yên ku mane divê Tirkiye û Sûriyê DAIŞ'ê bi dawî bînin. John Bolton di pirtûka xwe de wiha dinivîsîne, Macron ji Trump re got, Emmanuel Macron serokê Fransa ji serokê Amerîka Donald Trump re gotiye, Armanca Tirkiyê lêxistina Kurdan e û amade ye tenazulê jî ji DAIŞ'ê re bike ji bo ku li Kurdan bixîne. Donald Trump bi telefonê ji Erdogan re çi gotiye? Binêrin. Li gora ku John Bolton dibêje. Dibêje, Trump bi telefonê ji Erdogan re gotiye, Nabe tu bi a bi tu awayî êrişî hêzên Amerîkî bikin û divê hûn li DAIŞ'ê bixin û li Kurdan nexînin. Divê hûn şerê DAIŞ'ê bikin. Trump ji Erdogan ev daxwaz kiriye. Trump her wiha ji Erdogan re gotiye şerê Kurdan neke, wan nekuje. Gelek Amerîkî hene ji Kurdan hez dikin ji ber ku wan li gel artêşa Amerîka şerê DAIŞ'ê kirin. Lê Erdogan dîsa jî şerê Kurdan kir. Erdogan di wê baweriyê de ye, Bolton dibêje ku baştirîn Kurd Kurdên mirî ne. Û General Dunford jî dizanîbû ku armanca Tirkiyê ew e Kurdan li navçeyên sînorî ji wê derê derxîne û penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin li ser sînorê di navbera Tirkiyê û Sûriyê de bi cî bike. Bolton herwiha dibêje, Mike Pompeo, Wezîrê Amerîkayê Derve ji min re got, James Jeffrey, şanderê Amerîka ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê, herwiha nûnerê Amerîkayê ji bo Sûriyê, James Jeffrey, Pompeo ji Bolton re gotiye, James Jeffrey ji Kurdan hez nake û hîn jî Tirkiye weke hevbeşekî, şerîkekî gelekî cihê baweriyê yê NATO'yê dibîne.